Devdemê liv û tevgera serkirdatiya Tirkiye di derbarê encamdana operasyona leşkerî li ser Rojhilatê Çemê Firatê nexşeriya rêvebirina devera Minbij zelal dibe. Li gorî rojnameya Qıs el Erebî nihênî danûstandinên Tirkiye û Rûsî di derbarê devera Minbij de belav kiriye ku rast e Donald Trump serokê Amerîka ji Tirkiye re got Sûriya bû te lêbelê Tirkiya tu gav bê ku şêwermendî û hemahengî li gel Rûsyê bike neavêje. Li gorî rojnameyê tevî ku Minbij dikeve Rojavayê Firatê lêberê xala sereke ji bo lihevkirina Tirkiye û Rûsyê di çarçoveya hevpeymaniya Asîtana û Sûçî de ye. Rojnameya Qıs el Erebî bendnê rêkeftinê belav kirine ew bende jî ev in. Çekdarên Qesedê bi tevahiya çekên xwe yê leşkerî wê ji Minbij vekişin. Rejima Esed wê 3 kîlometran li başûrê Minbijê rawestin bê ku derbas bibin. Hêzên Tirkiye wê 3 kîlometran ji aliyê bakurê Minbij ve raweste bê ku derbas bibe. Tirkiye wê lîstek bi navê çekdarên PYD û PKK yên ku li Minbij wê pêşkêş bike û divê tevahiya wan ji bajêr vekişe. Komîtek hevbeş ji aliyê Tirkiye û çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve wê derbasî deverê bibin û tekezî li ser derketina çekdarên PYD û PKK bikin. Aktivkirina û rêveberiya xizmetguzariyê rejima Esed wê kontrola rêya sereke di navbera Heleb û Minbij de bike. Rûsya û Tirkiye wê serpereştiya rêkeftinê bike.